Dostên rêzdar, ez we hemûyan silav dikim. Îro em hemû bi rastî di rewşekê zehmet de ne, rastî erkekê zehmet de ne. Qasidê aştiyê ji her miletê, ji her zimanê, ji her regezê mirov wî weke qasidê aştiyê dibînin. Îro em hemû wî bo xatirê ji wî dixwazin tekerlekli sandalyesiyle günlerce keça wî û birayê wî bi sandalyeyê bi rojan li bendê man dayika wî jî û di nav xwe de digirîn xuşkên wî. Hemû gelên li Tirkiyê nûnerên partiyên siyasî, nûnerên saziyên civaka sivîl û rêxistinên pîşeyî ji her aliyan li nûbeteke şîfayê ya bû Sirsureya Önder bûn. Hinek ji wan li nexweşxaneyê bûn, hinek li pêşiya nexweşxaneyê bûn, hinek ji wan li mala xwe û taxa xwe bûn. Lê duayên her kesê bi Sirsureya Önder re bûn ku vê nexweşiyê derbas bike û di nav me de be lê mixabin ev yek pêk nehat. Ji kêliya ku nexweşketiya heta neha ew kesên ku duaya xwe kirine û piştevaniya xwe dane. Ez li ser navê partiya xwe spasiya wan dikim û spasiyeke xwe ya taybet jî spasiyeke taybet jî bo karkerên tenduristiyê, karmendên tenduristiyê dikin. Digotin em bihêvîne ku vê derbas bikin. Tevî ku çi qas zehmet be jî em ji bo ku vê yekê derbas bikin em dê hemû derfetên pizîşkî bikar bînin. Bi şev û roj li wê derê ew û nûçe digihandin xebatkarên çapemenî. Ez spasiya xebatkarên çapemeniyê jî dikim ku nûçeyên derbarê Sirsureyê derdigihandin hemû cîhanê. Sevgili Sırrı Süreyya Önder'in hastalığı Nexweşiya Sırrı Süreyya Önderê xweş divî û her aliyên li wê derê û xwedî derketina wan diyar dike ku Sırrı Süreyya Önder çi qas bi bawerî ji bo peyama aştî û civaka demokratîk hewl dide. Ev xwedî derketin, ev hêza yekkirinê ji bo aştî û demokrasiyê ev sembola hezkirina vê yekê bû. Belê Sırrı Süreyya Önderê xweş divî. Tu ne tenê hunermend, nivîskar an jî siyasetmedarekî. Bi milyonan kes te wekî çîroka xwe dibînin û çîroka jiyana te di heman demê de çîroka jiyana wan e jî. Çîroka jiyana te ew karkerên li vê erdnîgariyê dijîn, jin, hejar, ew kesên ku hatine cihêkirin bawerî û gelên hatine cihêkirin çîroka te çîroka wan bû. Belê ji ber wê ev qas dil ji bo te diêşin û êşa me ew qas giran e. Te hewl da her êşekê derbas bikî. Em bihêvî bûn tu vê jî derbas bikî lê mixabin ev yek çê nebû. Pankart hatine nivîsîn, li ser medyaya civakî ji bo te peyam hatin nivîsîn. Gotin li ber xwe bide birayê sirrî. Bavê sirrî li ber xwe bide. Li ber xwe bide qasidê aştiyê te gelek li ber xwe dan dizanin lê mixabin çê nebû. Sevgili Sırrı Süreyya Önder, Sırrı Süreyya Önderê xweş divî nexweşiya te roleke yekkirina civakê pêk anî. Tu dema tu nexweş jî bû te civakîre yek ji ber ku te digot çi dibe bila bibe divê li vî welatî aştî çê be ji bo Kurdan, ji bo Tirkan, ji bo Ereban. Bi milyonan ew kesên ku te nas nedikirin ji bo wan te digot aştî, ji bo yên li girtîgehan, ji bo yên li sirgunê û yên li girtîgehê, ji bo dayikên Kurdên ku rondikên çavên wan heta niha jî dibarin, ji bo ku ev rondik rawestin, ji bo dayikên Tirkan te hewl da. Te ji bo ku rûyê wan bikene hewl da. Belê mamoste Sirrû te gelek xwedî li banga aştî û civaka demokratîk derket. Bedena te bawekî biyolojîk ew qaskarî li ber xwe bide. Lê baweriya te ya bo aştiyê
Naha ber pekhatene veya uzindiye divê têkoşînê de ew berdêla ku te daye gelek tu yên wekî te yên ku divê têkoşînê de berdêl dane em ji bo hemû rêhevalên me bi rêz û minetdarî bi bîr tînin di serî de tu ez li ber wan hemûyan diçemim. Evet değerli dostlar. Belê dostên rêzdar. Barışın, adaletin, demokrasinin yolu rêya aştî dat û demokrasiyê zira ve zehmet te. her biri tenine ve yüreğine değdi. Her yek ji wan ji dil te pêkanî tu Kenyayê te got herkes ji vî welatiyê eger êşî be ji welat be tev wek ji xwe re kir weke hengev te got em ê bi ser bikevin û pêk bînin vê yekê te tu carî dev ji vê yekê ber neda ji ber ku te dizanî ka çi me tirsî li ser vî welatî ne ji ber ku ew kesên ku bi benzînê diçûn agir û dixwastin rojhilatan navîn ber bi şerre û rûbrûbûnan ve bibin û ew kesên ku ev yek dikirin te ev hemû dizanîn û ev êş te gelek baş dizanîn te dizanî ku Kurd, Türk, Sunne, Elewî wate hemû aliyên civakê pêwîstî bi aştiyê heye û aştî dê ji bo her kesê bibe nefesek. Ji ber vê yekê ye ku dilê te birîndar bû, dilê te westiya, te gelek hewl da, lê te her tim ev yek got me, te got vê carê bibe, vê carê em ê bi serkeftî pêk bînin. Belê te got em ê bi ser bikevin, em jî ji vê yekê bawer dikin. Sır Sûreya Önderê xweş divî, em dê bi hev re bi ser bikevin û vê yekê pêk bînin. Ve sana söz. û ji bo te sozê didin û soza te tu cara li hewayê namîne. Vê carê teqes em dê pêk bînin û mamoste sirrî ji bo te soz hemû rêhevalên ku me di vê têkoşînê de ji dest dane ji bo hemûyan soz be hemû ew kesên ku xwîna xwe li vê erdnîgariyê rijandine bila ji bo wan soza me be vê carê teqes aştî dê pêk bê ew kesên ku xwîn û canî wan li vê axê tevlî hebûye ji bo hemûyan em soz didin. Nûnerên aştiyên ku ez niha navê wan nikarim li vê derê bînim ew tovê aştiyê ku li vê axê çandine helbet dê şîn bibe û em dê tovên aştiyê bikin şitlo û bikin baxçeyekî rengorengiyê gulan. Ve sana söz Sırrı hocam. û mamoste sirrî sozê didin te Anadolu ve li Mezopotamya Anadolu û Mezopotamyayê dê ew aştiya ku heq dikin pêk pê û em dê bi hev re bigihin wê aştiyê li vê derê ji dil ez ji bawer biratiya gelan bawer dikim dê ev yek li vay axê pêk bê bi xêr biçî mamoste sirrî bi xêr biçî rêhevalê me yê hêzdar û em te tu cara ji bîr nakin.